جاران باس لە هونەرمەندی دیار و ناوداری کورد برژین کەپلانەکەین کە لە ئێستادا سەرقاڵێوەیەکە لە ئیستانبول کۆنسێرتێک ساز بکات و باس لە چالاکیەکانی ئەو هونەرمەنداکەین و هاوکارمان فەرهاد یەشار لە شاری ئیستانبولەوە برگەیەکی سەبارەت بە ئەو هونەرمەندە بۆ ئامادە کردوین بەیەکەوە بینەریە بین. بله تماشاوان کورسات تیوی ایرو میوانێکی me هنرمندێکی کورد به ناوی برژین کاپلان هەیە ئەمێ هەم ویا هەم جێ خەباتن ویا ناس بکن ئەو ئیرۆ میوانێ مەیە برژین بەخێراتی وەشەنا کورسات تیوی خێر هاتن ئەس gelek kêf xweşim. Tevan rojên dawî te gelek xebat kirin û tu çî te konsertan li Avrupayê turneyên te henin û dawiya vê salî jî li Stenbolê jî vê konserteke de çêbe tu kurê hinekî behs bikî van xebatê. Belê ez serî de gelek spasiya xwe ji hemû temaşewanan dikim. Rastî ez gelek kêf xweşim. Demek nêz de ez turna Almanya hatim dibe ku hûn jî zanin. Turneyeke bêhempa bû. Ez dixwazim li wir de spasiya xwe hemû temaşewanên Ewropa bikin hemû taybet yê Kurd. Min konserek dawiya salê heye ez heman demê de wekî hûn jî zanin ez mamosta me li Stenbolê. û ez gelek jî kelecanim ji ber ku ez filûtê ezif dikim ez dixwazim hunera Kurdî bidim nasîn ji bo hemû mirovahiyê dinyayê. Spas. Belê tu hem mamostetî dikî di zanîngehê da hem jî xebatên xwe ya hunerî dikî her du bi hev re çawa dibin zehmet nîne? Belê wala zehmet e bes heger tu disiplîn bî te plan hebin û tu lêkolîna bikî gerek tu bixwînî gerek tu zîrek bî wekî derwetê te xuyakirin müzik jenbûn ne tenê ev e ku tu strana ezif bikî dû nota hilbijêrî ku ser dîkê filûtê yan jî amûrek din ezif bikî gerek tu background de bî yanî tu gelek zîrek bibî û sebir gelek divêt heger wisa bî her tişt gelek baştir e gerek tu bixwînî tu guhdar kê wek wisa tu biçî konsêra tu zêdetir kar kê ji ber ku ciwanbûn zû derbas dibît û ez hêvî dikim ez ê gelek karên ciwan jî pêşkêşî temaşewanan bikim. Belê bo rojên pêşê hem Amedê wek Silêmanî dibe Erbil be konsertên plan yan bo konsertan plan te henin? Belê wala min plan gelek hene lê niham ya gelek mühimtir bo min akademiye gerek bixwînin. Ez li wir de ji dixwazim peyama xwe bigihînim xwandin gelek mühim e ku mirov vî karî bi professional biket ji ber ku ev nêzik 10 sala zêdetir e ez vî karî professional dikim û gelek kelecanim demek nêz biçim Silêmaniyê û biçim turna Ewropa dubare û heman demê de ez dixwazim her çar parçe Kurdistanê jî konsera bidem elbet bilakis. Belê spas dikim bo tu bûyî mêvanê me. Em gelek spas dikin. Belê bînerên Kursat TV wekî wejî gudarî bêkir Berjin Kaplan hunermendekî Kurd û bi nav û denge li Tirkiye jî gelekî kes jî hez dikin û niha jî wê konsertê xwe li Stenbolê bide dema konsertan em ê wê jî bişopînin û ji we re parve bikin. Ferhad Yaşar, Kursat TV, İstanbul.